گوندê Kefergan gundekî Kurdî ye parêzgeha Helebê yê devera Ezazê melbenda Soran e. Ev gund Ereb jî lê hene. Serê sedî sih. Ema Kurd heftê ne, Ereb sihin. Ev Erebana kî ne? Ji wan tê gotin Erebê Xemir ê got dema zinara Erebî hatin sal 1973 demek mustewtinin vana ne xwediyê gundin. Êlin Kurdî ê got tê de ne kêtikanin, reşwanin ve şaltîne. Ereb jî ji Ecêlin ji devera Reqa wan anîne û mecadma jî lê hene. Ji bo guhertina demografî malbatnê Ebdehal jî tê de ne ê gol def û zirnê dixin ew bixwe Elewî ne. Neşteciyê gund nêzî 3500 kesî ne ti serjimêr ji gund re tin e. Panava gund 1300 hektar e. Dûrî Helebê ji hêla Bakur 42 kilometr û dûrî Ezazê ji hêla Rojhilat 12 kilometr, dûrî Soran jî 7 kilometr û dûrî Sînorê Bakurê Kurdistanê 3 kilometr ji hêla Başûr. Gund navdar bi çandiniya Genim û Ceh û Nîsk û Keskaya. Çandiniya dara serê sedî karipê 5 lêne ji ber got dar bê xaka gund bêtir ji bo çandiniya Libanê, Ceh û Genim û tiştên ûlo. Darê Zeytûna jî hene. Pir ji xwe pes xwedî dikin. Nêzîka 20,000 serî pez û çêlek û bizin lê hene. Mirîşkê Kurmancî jî xwedî dikin. Qaza jî xwedî dikin. Ji hêla Rojava ji gund çemê Zeheb derbas dibe û pira kevin jî heyê tê gotin got Osmaniya ev pira ava kir. Lê derdora gund ji hêla Rojhilat ji xwe kavilnî hene, portal jî hene tê de got ji dema pevçûna Merj Dabixteyî. A şekil gund heyî kevnê tvedger 100 salî. Ji xwe Kefergan li ser gelek riyayî ew jî wek mîna gundê din pevçûn lê çêbû. Mal hatin rûxandin, dikanê xelkê hatin rûxandin mixabin. Cara yekem navbera rejîmê û opozisyonê di sala 2012 de û sala 2015 de jî him opozisyon Kurtên Xurên Tirkî karin ji wan bêjin û Daişê jî duê demê de hat derbas bûn. Gava Daeş xwe kontrol kir, ev dever dest bi girtinê kir û bêtirî 8 kesa jî ew kuşt û wan bi dar vekir. Serê wan û 3 roja wan li panavê lê gund hiştin. Xelk neştecî neçar kirin ku koçber bibin. Di Astasiya de ev Kurtên Xurên bi ser Tirkî de derbas bû ji xwe Kurd koçber kirin. Ji ber goana Kurd serê sedî 5 sedî tê de û 5 jî ji xwe koçber bûne bi hêla Cizîrê û Başûrê Kurdistanê û Ewropa. Ta roja îro jî ev Kurtên Xurên Türkmanî işkenceyê digihînin millet ji bo goge bar bikin û malbatê xwe têxin dewsa wan. Ev agahî gihîştin min ji hêla kesekî ji neşteciyên deverê û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.